Hêvî Ehmed, Hevseroka Meclisa Bajarê Qamişlo. Bi rastî yanî dema mirov bê bi xwe difikire çi civak çi taxa heye bi şeklekî komînal jiyan dike. Têkiliyê mirov bi mirova re bi rengekî komînalî ye. Me em bêjin ji bo civakê girîngiya wê çi ye? Yanî dibê li qanûna dinyayê bigere, li qanûna xwezayê bigere. Çi cihê ku kombûn tê de hebe, parastin tê de heye, hevû temamkirin tê de heye, peydakirina pêwîstiyên jiyanê tê de heye, çareserkirina pirsgirêkan tê de heye. Ji bo wêna jî em dibêjin komîn girîng ji civakê re ji ber ew komînaya dibe bersiv ji hemû pirsgirêkên civakê ku da ku civak bi xwe bi xwe pirsgirêkê xwe çareseriyê ji jêr bibîne. Ji bo wêna em dibêjin civaka komînan ew civaka ku dest ji derve nakeve nav de, ew civaka ku xwe bi xwe xwe birê dibe û kar û xebatê xwe dimeşîne. Ji ber di nava komînê de lîcan hene gorî pêwîstiyê jiyanê ev lîcanan hatine çêkirin. Dibe ku em bêjin parastin be, a jinê be, perwerdekirin be, aborî be, xedemî be û her wekî din a ciwana û her wekî din yanî. Hemû lîcanê ku pêwîst e mirov tê de jiyan bike, ji bo jiyaneke dirust û baş bike di nava komînê de civak dibe. Ji bo wê em dibêjin komîn civakê re pir giring e. Bi rastî dema ku em bên behsa komîna bikin, ji xwe destpêkê serokatî gelekî girîngî dide komîn. Eme pêvajo pêvajo guhertin çêbûn. Ji bo wêna em hewldana cardî dikin. Hêviyê me ew e ji ber serokatî bi ezameta xwe xwediyê felsefeya netewa demokrat yanî serokatî dibêje dema ez zindanê derkevim ez ê di komînekê dikar bikim. Ji bo wêna ew qasî girîngiya komînê ji bo me heye yanî. Cardî hewldanê bikin ku em va komîna vegerînin xwezaya wê rast, cihê çareseriyê, cihê peydakirina pêdiviyên jiyanê, cihê parastinê, Cihê rêxistin û perwerdekirinê ji bo wêna hêviya me ev e yanî ew ê gavin wilo bên avêtin. Komîn min got dema destpêkê de hatibû avakirin bi rastî gelekî bi rolê xwe û erkê xwe radibû. Civakê hemû pirsgirêkê xwe ji ber modelek nû bû. Dûrî desthilatdariyê bû. Şeklekî nû bû. Civakê xwe tê de xwe didî, berbisyar xwe didî. Civakê his dikir û hemû pirsgirêkî wî tên çareserkirin. Civak jî pê kêfxweş dibû. Dimîne li ser gel, xwesteka gel, fêmkirina gel ji jiyana komînan re, hezkirina gel ji komînan re, fêmkirina komîn ji netewa demokrat re. Ji ber komîn xwe naspêre ti zimanan, ti olan, ti çandan, ti diyanatan. Yanî yan jî em bêjin ehzaban. Komîn komîna gel e yanî. Zimanê te çi dibe, çanda te çi dibe, ola te çi dibe, di endamê vê komînê ye. Tenê komîn ji bo rêxistinkirin e, ji bo avakirina sîstemê ye, ji bo perwerdekirinê ye, ji bo peydakirina pêdiviyên jiyanê, ji bo çareseriya pirsgirêkên mirovan. Yanî hedefê komînê ev e yanî. Me ez dibêjim projeyên xweş wê. Ana behsa projeya dikir. Ji xwe piştî ev hevdîtinê dawî re bi serokatî re hatine çêkirin, gotinê serok zelal in. Zaten ji mer jî zelal e. Berxwedaniya serokatî a 26 heft sala di hundirê zindanê de ji bo civakeke demokrat, exlaq, polîtîk. Ew jî behsa komîn dike. Serokatî jî silavê xwe şandine, gotiye hege zindanê derkevim bêm di komînekê dikar bikim. Ji bo wê yekê girîngiya komîna projeyê me ji bo komîna pir in. Him pêşxistina aboriya komînan, him pêşxistina perwerdeyê tê de, him lêvegera hemû sazî û dezgehê me li hundirê komîna de da ku kar û xebat bikin ji bona kê em wê merkeziyetê ji holê re jînê dê Heya asta mirova çiqasî em bilind jî bibin em jêr bêjin merce'a te komîna te ye. Ji ber cihê ku te tê ana tu kar dike pelka wê yekemîn te ji komîna xwe biriye. Merce'a te jî ew e tê cardî here di wê dekê di xwe perwerde bike, di nava civaka xwe de kar bike û bi rol û rista xwe wek însanekî komînal jiyan bike. Yanî projeyê me ji bo komîna lêveger li komîna yekemîn, avakirina me sê taxan wek mala gelî berê, Avakirina min sê taxan, lê vegera em bêjin saziyan gişa cardîl komînan, bernamcê ku hemû sazî û rêveberiyê girêdayî rêveberiya xwe ser. Di komîna de cihê xwe bigirin da ku bi erk û rola xwe yê komînalî bilîzin. Peyva min ya a herî dawî ew e ku komîn xwe baş nas bike. Ji ber komîn dema xwe baş nas bike her kes lê kom dibe. Kes bi zorê li mirov kom nabe, bi rêxistin û karê mirov mirov bandor dibe. Komîn dendika netewa demokrat e. Ji bona kê ku em komîneke baş birê bibin, divê em wek komîn baş xwe nas bikin. Em di nava civaka xwe de kar û xebatê xwe bikin. Em ferq û cudahiyê nekin nebera ti zimanan, ti netewan, ti gelan. Em komînê ji xwe re esas bigirin û em balê bikişînin ser û em bi hêvî ne û hêviyê me zaten hene yanî miletê ku ku 14 15 sala di şoreşê re li ber xwe daye wê karibe li komîna xwe jî xwedî derkeve yanî em di vê baweriyê de ne wê serkeftina komîna be û projeyên nû jî di nava komîna de bên bikaranîn.